Ango di nava xwazayê de klîpên hunerî tên kêşan. Lê vê carê pir cuda ye. Di nava êriş û bombebaranî de û di demeke pir kurt de hat amadekirin. Ya em behsa wê dikin, klîpa bi navê Bendava me ye ku ji aliyê hunergeha welat ve hatiye çêkirin. Ev klîp ji rastiya bûyerên li Bendava Tişrînê û berxwedana şerê gelê şoreşgerî hatiye hunandin. Di nava gel de û li ser bedena Bendava şehîdan hate çêkirin. Ji ber vê ji aliyê her kesî ve hate hezkirin û temaşekirin. Jina bihêz hunermend Sumeya Mihemed jî serkêşiya vê klîpê kir. Yani çima taybet serokatî dibe hunermendê gel hunermendê şoreşê ye dûr de hat isbat kirin. Bi taybet li Bendava Tişrînê belkî di deqeyê ama ev di deqeyê hest û moral giştên tê dixuyanî kirin. Me xwest em vî karî bikin. Hem gel na ew kêm xweşbûna wî gelî dema goxtê me ev stranlûr digot çawa me kêf dikir dema ew gil bi ter derdket bi ter digot te naz dikirin û ew gel gelê teyî. Ji bo wê jî yani em spasiya hunergehê jî dikin û endamê wê gelek kedek pir mezin kirin û bixwe bu hatin wir jî û yê nehatin jî bi rastî jî kedek pir belkî di xîlalê saetekê de ev kar giş çêkirin. 54 rojin şîniyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo parastina av, ax û hebûna xwe bê navber çalakiya berxwedanê li Bendava Tişrînê didomînin. Ev berxwedanî ji siyasetmedar, derbasî bijîşk, rojnamevan, mafnas û xelkên sivîl her wiha hunermendan bû. Di oxira vê berxwedanê de gelek kes û di nav wan de jî şanogerê navdar û netewî bavê teyar jî şehîd bûn û gelek kes jî birîndar bûn. Ji bo parastina Bendava Tişrînê ji dagirkeriya Tirk, gel ne li piştê lê belê li kêleka şervanên xwe ne. Em wek xebatkarên çandê em xwe aynî beşekî ji gel dibînin, em jî beşekî sivîlin ji gelin. Gelê me çawa li bendavên nobetê digire li Bendava me, me jî xwest em jî tevlî bendavê, tevlî nobetê bin bi gelê xwe li Bendavê. Her wiha ji ber ku em karekî hunerî dikin, me xwest em bi karê hunerî tevlî bin bera tevlîbûna me li wê nobetê ne tenê yani dîsa piştgirtî bû ji xwe lê bera piştgirtîkî hunerî be. Ji bo yê me xwest em ji bo piştgirtiya şervanên xwe, ji bo parastina Bendava xwe bê berhema xwe hunerî li cihê bûyerê xwe em berhema xwe kêşana yê bikin û li wê derê xwe bistirin di nav gelên xwe de. Şerê gelê şoreşgerî ya kurêberapû giringî didiyê û behsa wê dike, îro roj li Bendava Tişrînê li hemberî dagirkeriya Tirk bi xurtî di pratîkê de ye. Hunermendên şoreşê jî vê yekê biriya karê xwe arşîv dikin.